هفدم شر و پفچونên di navbera çekdarên Mertala Feratê û çekdarên YPG li Efrînê li Dêrika Rojavayê Kurdistanê helmetek nû ji bo leşkerkirin û revandina keçan bi buhaneya şerê Efrînê dest pê kiriye. Li gorî agahiyên taybet bi arkê li dibistana At-Talî'a ku dibistaneke qunaxa senewiya keçanê li Dêrikê keça rêveberê wê dibistanê yê bi navê Abdallah Bazo ku ew keç bi xwe ji yek ji endamên rêxistina ciwanên şoreşgeriya PYD ye dest bi helmetek leşkerkirinê li dibistana Talî'a bi buhaneya şerê Efrînê kiriye. Li gorî heman agahiyan keça bi ser ciwanên şoreşger di nava xwendevanên keç yên dibistana Talî'a ji pola dehan ta 12 digere da ku hejmarek bêhtir ji keçan li dû xwe kom bike û wan ji bo şerê Efrînê bişîne. Her li gorî agahiyan ev yek tirsek mezin di nava xwendevanên wê dibistanê û malbatên wan durust kiriye. Ji ber ku di çanda PYD de ew yek gelekî berbelav e ku keçan ji bo leşkeriya neçarî û beriyên şer birevînin wekû çawa beriya niha li Amûdê hemrîn revandin û li Kobanê û Efrîn û seranserî Rojavayê Kurdistanê hêjayê amejekirinê ku Abdallah Bazo rêveberê dibistana At-Talî'a ya ku keça wî niha ciwaneke şoreşger û keçan handide ji bo leşkeriyê bi xwe erebê şerabî و پیشتر سروک شاخ پارتیا البعث li Dêrikê bû û endamekî berê yê perlemana rejîma Sûriyê bû.